Rewşa çandiniyê îsal ji salên dîtir cudatir e. Piştî çar pênc sal ji hişikbûn û zuhabûneke erdê û baran kêm bariya, îsal li herêmên Kantona Cizîrê baraneke baş bariyaye ku di encamê de rêjeya salane ya avê ji zeviyan re derbas kiriye. Her wiha kêfxweşî li ser wê cotkaran e ku saleke bi xêr û bêr ser wan re derbas bûye û hêvî dikin ku ev mewsimê îsal windahî û xisaretê wan î sala borî ê ku ê ku li wan çûyî li wan bên tewîdkirin. Her wiha niha jî em di meha Nîsanê de ne. Baran pir dibare ku lehiyê jî gelek lehî jî rabûne. Di van rojan de em dikarin bêjin hin pirsgirêk di milên çandiniya mewsima de derxistine wekî zerbûna zeviyan û derketina hin nexweşî û kêzikan. Derbarê vê yekê de jî em dixwazin hîn behtir agahiyan li ser rewşa çandiniyê nas bikin. Niha jî li gel min birêz Mietez Ehmed hevserokê beşa berhemên şînatiyê li gel min e. Birêz Ehmed dema te baş be dixwazim hinekî tu ser rewşa çandiniyê ya îsal tu biaxife û amadekariyên we ji bo vê salê ji bo zevî û cotkaran bi çi awayî bûn? Dema we xweş bê rastî îsal piştî demeke dûvdirêjî hev ji ziwayiyê ye ku wek herêmê em tê re derbas bûn û bandoreke zirarek li gihande cotkar, gihande çandiniyê bi hemû beşê xwe heke em bêjin çandinî yan sewaldarî yan beşê avê. Îsal rastî saleke bi xêr û bêr bû. Ew salê derbas bûyî em karin bêjin vegerek ew tewîdek lê anî heke em bêjin ji birê ji milê çandiniyê ve weke çandiniya berhemên ê stratîjî ê ku li ser asta Kantona Cezîrê têne çandin bi giştî û berhemê dîn jî weke berhemê heke em bêjin cih yan mehasîlê tibbî û etrî yeke em bêjin berhemine dî jî di herêmê de têne çandin. Eynî weqt ew barana gobarî jî fêdek bêhtir weke dibêje li sewaldariyê jî kir ew hişt ku cihê çêriya heywanan jî zêdetir bibe weke elef ji wan re were emnandin. Rastî bandoreke erênî jî kir ji milê Avê ve weke dibêjin ew salê derbas bûyî av jî kêm bû êdî kî mensûbê avê jî derketibû gelekî. Îsal xêra vê barana hinekî îro ew mensûbê avê jî hate bilindkirin. Bendavê me jî êdî tije av dibin av ava wa di ser re diçê. Çem gelek jê ê dibêjin wa çemê mûsimî ew jî gelek ji wan heke meşiyan. Rastî îsal saleke gelkî baş bû weke ji milê çandiniyê ve û çi beşê girêdayî pê ve. Lê rastî ew Ew başbûna ha jî, ew barana zêde jî hinek zirar em karin bêjin bi xwe anîn weke mesela zerbûna zeviyan, wek deverna jê mesela ev tavê gorabûn ew barana teyroka ku hat rastî li deverna jê li herêmna jê yan menatiqna jê zirar gihande wek em bêjin berhemên weke ê genim. Wekî dî jî lê bi giştî em karin bêjin ino ev barana gobarî ya ku muedelê xwe ê salana derbas kir gaveke gilkî baş bû û yanî Netîceke gelkî qenc çandinî ye anî.